دەمباش پند واتە ئەزێ ژوێ پرتوکاخوا چەند پەندا بخوێنم. پندên Kurdî sal 2014 de min ev pirtûk çap kir. 3400 pend tê de ne. Çend penda ez ê jê bêjim. Kurd dibêjin bejin bi riqî dil xerriqî. Ev bêtir ser keçê tê gotin. A got bejna wê xweşik be, gidhêli çilo got gixort bin avî bibin. Çilo mejiyê xorta her û veneger. Ya din Kurd dibêjin bejin zêre dil wek jehre. Ev ser her du ya jî tê gotin. Çi jin çi mêr ya bêtir ser jina tê gotin. Bejna wê pir xweşik e, bedew e, nazik e, lê dilê wê jehrê dibarîne. Yani nava wê, hindirê wê ne xweşik e mîna bejna wê ya zêrîn. Ya din Kurd dibêjin berê darê, darê dixemilîne. Rast e, mêwel darê dikevin, ew dar tê xemilandin xweşik dibe. Berhemên darê, berhemên mirova jî wilo ne. Mirov xwedî berhem be, ew berhemên wî çi zarokê wî baş bin, çi jiyana xwe de tiştî qenc û baş dike, ewana jî dibin berhem. Ew tiştana mirov dixemilînin û mirov xweşik dikin. Ya din dibê çi, dibê beza hespê namûsa siwaran e. Bava gog hesp di qoşê de direve, bi ser dikeve, siwarê xwe jî bi ser dixe. Ji ber vê yekê dibêje beza hespê namûsa siwaran e. Serkeftin ya siwarayî. Ji ber got hespa wî jê hatî bû. Ya din Kurd dibêjin bihna pez tê mala diz. Ê diz timî çavî wî li wî tiştê got wê bidize. Çavî wî li pezê got wê bidize. Bala wî dikişîne. Ji ber vî hawî bihin dirê. Çîrok naxa bihinê got ê diz bihin bêtir dirê ji mirovên din. Na. Ji ber got ew berat û vî hawî de veya karin bêjin got mirov bala wî li ser çi be bêtir wan tiştana li ser wî tiştî naz dike û dikare bêje dibe karsaz di wî hawî de. Ez karim bêjim ev pendana wilo bes in. Spas ji we re ta xelekek din.